Lezgîn Îbrahîm lêkolînerê Kurd, lêkolînerê Navenda Furatê ji Qamişlo li gel min e. Kek Lezgîn bi xêr hatî. Lêkolîneke gelekî girîng e bi rastî destê te sax be. Dixwazim ji mesela îtîrafê dest pê bikim. Yanî îhtîmaleke mezin heye ku rêveberiya xweser weke xwe bimîne di dema pêş de Şam mecbûr be îtîrafê pê bike? Belê dem baş ji bo we temaşevanê we re. Yanî bi rastî ew rewşên ku niha Sûrî tê re derbas dibe ye û bi taybet jî wek me gotiye ku cara yekemîn e li em bên di Sûrî de yekrêziya Kurdî tê çêkirine û ew Yekrêziya Kurdî bi piştgiriya em bêjin dewletên herêmî û dewletên em bên wek Amerîka, wek Fransa, wek Ewropa û dîsanî jî di rewşê Sûriyê ku tê re derbas bûye ku em bên hêzeke wek Heyet Tehrîra Şam ew bûye desthilatdar di Sûrî de helbet vê yekê hîşt ku him ji alî Kurdî de him jî ji alî navnetewî de him jî em bêjin ji aliyên dewletên Erebî de Bihêlin ku bi rengeke êdî şekleke nû ji Rojhilata Navîn re wê were çêkirin. Ji ber vê jî niha ev lihevkirina Kurdî girîngiya wê ku wê rast dikanibe him mafên Kurdan him jî pêşeroja Sûrî yanî şeklê îdareyê ya Sûrî wê di vir de dest pê bike. Ya niha ku em bêjin Ev bû zêdetirî 10 11 sal ne Tehaluf Duwelî piştgiriya Qesedê dike û heta niha jî digot ez tenê alîgirê di Sûrî de piştgiriya Qesedê dikim di warî şerê DAIŞ'ê de lê di warên siyasî de heta di warên em bêjin nêzîkbûna xwe di rêveberiya xweser re zêde nîşan nada di warên siyasî de zêde aşkere nedikir ku ez piştgirî bikime heta dewletên Ewropî heta dewletên Erebî Pir zêde di aliyên siyasî de xwe zêde aşkere nedikirin ber vê din lê piştî lihevkirina Kurdî ku çêbû ew jî zatê her kes zanî jî yanî di bin em bêjin çavdêriya Amerîkî û Fransî hate meşandin tê wateye ku armanceke wan jî ji wê yekê heye yanî yekbûna Kurdan niha di vê merheleyî niha de piştî ketina Esed ji wan re girîng e. Wê çawa Amerîkî ya Fransî ya Ewropî dikanibine nifûzên xwe di Sûrî de berdewam bikin, kanibin dîsa careke dînê lingên xwe tê de bi cî û şer'iyeteke xwe jî di Sûrî de çêbikin. Heger sîstemeke nû çênebe û piştgiriyê wan jê re tune be, sîstemeke şer'iyeteke xwe hebe. Yanî wek me gotê hêzên Qesedê tenê têrî nedikir ku şer'iyetekê bide em ên Fransa ya Amerîka mayînde tê de bimînin. Lê heger yekbûneke Kurdî çêbibe û ew yekbûna Kurdî jî tercûmeyê em bêjin li ser erdê bibe ku bibe daxwazeke yekbûyî û piştgiriya wan jî jê re hebe, helbet wê bihêlîne ku li Şamê jî zext bikin ku mafên Kurda di warî Di nava vê rêberê de, Kek Lezgîn, di nava vê rêberê de, rêveberiya xweser de yanî mesela ene kesê tune ye. Yanî di konferansa Yekrêziya Kurdî de jî ku li Qamişlo hate kirin, behsa pêşeroja rêveberiya xweser nehate kirin. Ya wê çawa Kurd bikaribin hemû di nava vê rêveberiyê de cî bigirin? Belê, niha yanî heger em binêrin di lihevkirina li Şêx Meqsûd û Eşrefiye de çêbû, em dikarin bêjin şeklek ji şeklê nemûneyeke ji rêveberiya xweser li wê herêmê hate qebûlkirin. Niha em li îtîfaqiya navberî Şamê û Siweyda de Durziya de jî binêrin, yanî em dikarin bêjin Heman şeklê îtîfaqiya Şêx Meqsûd û Eşrefî li wê derê jî tê pêkanîne. Yanî em karin bêjin Şam bi rengeke ne aşkere îtîrafeke ku nenavendî bi va herêmên çi Durzî bin çi ya herêmên Rêveberiya Xweser bê îtîrafeke em bên aşkere nake ye lê li pratîk de dike ye. Niha li Siwêda jî Wê hêzên Durzî wê tê de bimîne, wê saziyên Tirkiyeyê nebin wê bimîne. Min xwest kek kek Lezgîn, min xwest ez vê bizanibim yanî îhtîmaleke mezin heye ku partiyên di nava ENKS'ê de jî di dema pêş de di nava Rêveberiya Xweser de cih bigirin. Ji ber ku tu zanî yanî Rêveberiya Xweser niha tenê PYD û partiyên nêzîkî PYD'ê ne. Helbet yanî niha heger ev şandeya were çêkirin, şandeyek wê biçe li Şamê diyaloga çêbike, berî biçe Şamê pêwîst e ev partiyane ya di rêveberiya xweser û him jî zatî pêwîst e ku hetanî em bên erebên di nêv rêveberiya xweser de ew jî kongreyeke xwe çêbikin da ku nêrînê xwe bikin yek ew jî demê ku biçine Şamê ka wê Kurd Li ser çi esasî wê li hev bikin, ser çi esasî pişavên li hev bikine wê çawa ew ereban di rêveberiya xwe ser de dîsanê şirîk bine. Yanî helbet hemû partiyên kurdî ku niha di kongreya yekrêzî de hazir bûne pêwîstî ku hemû di nêv sîstema nû de warê çêkirin. Yanî heger nêvê xwe bimîne rêveberiya xwe ser jiyan jî naveke dînê jî lê bibê Yanî helbet gerek roleke wana jî tê de hebe. Ya roleke siyasî be, roleke em bên rêveberî be, helbet wê tê de hebe. Ji ber wê jî niha demê ku em dibên Fransî bi taybet û Ewropî piştgiriya vê yekê dikin, dixwazin êdî ti nakokiyên di navberî Kurda de, di navberî Kurda û Ereba de di vê herêmê de neyê çêkirin ku dikanibin êdî îstiqrariyekê tê de çêbikin. Ji ber wê jî niha em karin bêjin Ev şandeyê ku çê bibe û berê xwe bide Şamê, pêwîst e berî wê lihevkirineke wan hebe ka wê ew li herêmê wê çi bixwazin. Heger rêveberiya xweser bixwazin, heger şeklekî ne navendî bixwazin, yanî demek hemû wê tê de şirîk bine, ne terefeke tenê. Efrîn wê pêşeroja wê çi be? Pêşeroja Efrînê? Yanî niha pêşeroja Efrînê û Serîkanî û Girê Spî helbet wê girêdayî bi diyaloga bi Tirkiyê re tê meşandin. Yanî niha pêvajoya ku li Tirkiyê jî tê meşandin, pêvajoya aştiyê, pêvajoya hewldanê ku em bêjin pirsgirêkên Kurdî li wê derê were çareserkirin, wê ev ne hemû bi hev re were girêdanê. Yanî niha li gor Em bêjin rewşî niha Sûrî de ku her her alî ketineke çi em bêjin ji aliyên Ewropî, Emrîkî, Siûdî, Îmarat, Îsraîl destên van hemû êdî ketiye Sûriye. Tirkî jî baş dizane êdî tevî ku roleke xwe yî mezin di Sûrî de heye lê ew nikane di warên îqtîsadî de, di warên aborî de, di warên ji nû ve avakirinê Sûriyê de bi tenê xwe wê rolê bilîzê, ew nikane bi tenê xwe di warên leşkerî de destê xwe bike Sûriyê ji ber ku Îsraîl û Siûdiyê li dijî wê derdikevine. Ji ber wê jî niha em dinên ku Tirkiye ew jî êdî hewl dide ji diyaloga Kurdan re were vekirin, hewl dide ku Ev yek were çareserkirin zatî ê herî girîng jî di vê çarçoveyê de em dikarin bêjin jî ku him wek me di lêkolînê de gotî îtîrafeke siyasî bi Kurdan û sîstemên Kurdan çêbibe ya jî rewşên Efrînê û Girê Spî wan jî zelal bibe ye girêdayî bi gavên pêş de heger pkk û Tirkiya bavêjin, heger pkk kongreya xwe li dar xe û çek deynê, heger Tirkiye jî gavine rast bavêje ku ew jî êdî şer bisekînê, helbet wê dikanibine rewşên Efrîn û Girê Spî jî wê bi hesanî wê çareser bibe ye. Gelekî spas Lezgîn Îbrahîm, lêkolînerê Navenda Furatê ji Qamişlo. Spas.